Li gorî daneyên fona pereyê navnetewî IMF'ê Tirkiye di warê rezervên zêr da xudanê 583 tone. Di komkirina zêr da jî li dinyayê 12 welat e. Li gorî daneyên banka merkezî ya Tirkiye rezervên zêr û dolar bi giştî not milyarî derbas bûye. Di nav vî giştî da jî nêzîki 47 milyarê wî dolar e. Yê dinê jî zêr e. Di van salên dawî da him bahayên zêr û him jî dolar li gorî pereyên Tirkiye bilind bûn. Ji bo gelê Tirkiye jî ev her du samannebar bûn nîrxên razemeniyê. Di vî warî da him Zêrînger û him jî parêguhor vê rewşê ji bo Aborîya Tirkiyê geçedeneka neyînî dibînin. Altın tabii hem çıkıyor hem de düşen bir meta. Zêr car bilind dibe, car dikeve. Ew berhemekî borsayê ye. Nûke bihayê zêr gelek daket. Sedema daketine wê hem pandemî û hem jî pelên te aboriya pêktînin. Lê demek kin da vê şeklê xwe biguhere. Piştî Covid-19 li Tirkiye dolar ra bû asta herî bilind. Di meha çûyî da banka merkezî ya Tirkiye rêjeya faîzan bilind kir. Servî jî dolar kêmek daket xwarê. Lê piştî demeka kin dolar dîsa bilind bû. Parêguhor vê yekê dema dinirxînin dibêjin bi vê rêbaza Aborîya Tirkiyê nikare döviz daxîne xwarê. Merkez Bankası tabii ki Dolar tuvan rojanda daket. Nefsî dolar zêr jî daket. Di dema pandemî de tiştên wisa normalin. Lê her ga bi vî şiklî biçe vê gewê dibe ku bibe sedema krîza aborîyê. Pêwîstî pê îsrarê heye. Li gorî aborînasan Tirkiye bes li ser aboriyeka rand xwesas kiriye. Li ber vî jî di gelek warî da berhemhêneriya xwe jî winda kiriye. Ev yek jî him rewşa Aborîya Tirkiye û him jî rewşa gelê Tirkiye dike nav tengasiyê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.